Ger dîrok têkberî her tiştî be û heke di nav her tiştî de tiştek be, ez ê pal bidim deriyê wî mel'ûnî wek gerîlayekê desttiving. Beriya dorpêçkirina baregê bêhedan û peroşmend da ku perçe bikim tevahiya taqên şermê. Tiliyên min findan dihelîne, qasî dîroka ewrên revok lerzandîne, ez xaliyê bextê te me. Bigire, bigire ez nakevim, keviya din ya jiyana min nepeyvandiye, da ku taqên şermê hilweşînim, di şevereşkan de me, di şevereşkan da me, were ba min. Pirtûka helbestvan ya bi navê Çîroka Du Ezîzan ji aliyê Nîzamettîn Akkurt ve hatiye amadekirin. Di weşanên Aramê de derketiye pêşberî xwendevanan. Weşanxaneya Aramê bi navê Helbestên Gerîla wek rêzepirtûk helbestan daye weşandin. Ev pirtûkên ku ji helbestên gerîlayan pêk tê di nav xwe de dar û devî, xweza, av û ax û gaz û gir çiya welatên Kurdistanê dihewîne. Bi baweriya azadiya Kurdistan derdikeve ber dilê xwendevanan.